Her meşakila, her kêşek meşakilek heba ev xîlalê saeta hel diker. Rast e ev fike Mam Celal emrê Xwedê kiriye cesediyen, belê fikr û felsefa wî, hikmeta wî nav me de ye. Rastî ev roja henê rojeka pir nexweş e, rojeka reş e, karizmayekî wekî berêz Mam Celal xwedan xebat, xwedan şiyan, xwedan dîrok, em şên bêjin nivîserê dîrokê bîye bo miletê Kurd. Helbet ji destdana Serok Mam Celalî xisareteka herî mezin bîye bo miletê Kurd li hemî parçet Kurdistanê we taybet li Iraqê we em dişên bêjin xisareteka mezin bîye li Rojhilata Navîn çunke bi nemana Serok Mam Celalî wez'ê Rojhilata Navîn hat guhartinê, Iraq hat guhartinê. Xelkê Kurdistanê hemî evroke xembîn in. Çimku Mam Celal ku di jiyanê de ba evroke ew kêşên Iraqê û li Herêma Kurdistanê hemî dayêne çareserkirin bi rêka danûstandinê. Çimku Mam Celal kesayetiyekî diklomasî bî, kesayetiyekî şehreza bî. Daxwaz û hêviyê me ew in, Yekîtî Îştîmanî Kurdistan, kadro û endamê Yekîtî Îştîmanî Kurdistan berçav bigirin awa Mam Celal. Li ser rêbaza Yekîtî Îştîmanî Kurdistan berdewam bin. Rastî em gelek xembar in piştî çûna Mam Celalî. Piştî çûna Mam Celalî gelek kêşe diketin Kurdistanê, seranserî Iraqê jî am. Me divê Herêma Kurdistanê û qiyada me yanî destê xwe bikin têk de piştevaniyeka mezin ser Herêma Kurdistanê bikin û ku Mam Celal ne hazir e vê tib dewriyê rabin şûlekê baş bikin. Mam Celal tişiya Hevsengiya hêzê rage di navbeyna hemî hêzên Iraqê de û Kurdistanê de. Ew wextê Mam Celal Serokkomarê Iraqê em şên bêjîn wez'ê me gele baştir bî ê aborî ê siyasî.